رادیو دنگی توی هاواتیا جنابندان و چانا رادیو دنگه گلدن باشکو در نیجا ایروز 3 هزیران 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 9 آمده ده همین و چند سرسی به پیشکش بکندم ده مازادی ریبر آپویه فکری ریبر آپو فکر مروواهی گشتیه و جبوی مروواهی بگشتیه گرگ دکه مروواهی لریبر آپو خودی درکوه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو ارکک اخلاقیه یا مروواهی بگشتیه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو تمام کردن آزادی مروواهی بگشتیه هفشاردار جوله مرگی هاته بن چاپ کرن پولیسین دولت آترک دوه نیوه شوه شارداریا جوله مرگی دور پیچ کرن او ویس بهجی درین شارداری شکاندن او کتن هندور کلانا کو شارداری لیه او همو کلان انتین شارداری جالی پولیسان و جترافیک هاته گرتن هات گوتن کو پشتی دور پیچه همو آمیرتی سازی بلز و خواندن سرپیویره هات زانن کو هفشاردار جوله مرگی محمد صدق اکجی لوانه هاتیه بن چاپ کرن هفشاردارın jurnaliş em serkeftine diyari Muhsin Melik dikinden partili navçı Raha jurnaliş şaredari bidesxiz. Namzeten hevşaredarı yeniden partiye Serhat Paydaş u Garip Yeşil bide 1730 dengan bi serketin. Namzete AKP'yi 7420 den girtin. Hevşaredarın den parti liber avahya partiye spasya gel kirin Garip Yeşil ahivi gud. Em spasya hemu şeniyen jurnaliş dikin. Em ve serkeftine deyindar rejinin jurnaliş dikin le tevaya halke jurnaliş piroz be. Serhat Paydaş'ı ahivi gud me tecitalı ser jurnaliş be hevre kir zede 5 salın ev mecli hizmet etene ji ali giren xoredike ev meclisi be up ve hizmet ji tevaya halke cümle reşrebiken paydaş ragahand ko ev encam enhel bijartine diyari siyaset medare kurd Muhsin Melik dikin ko beriye 6 salan hatı bu şehit kiren KCK banga خودی در کتنا بر خودان ال زندانان کر هفسرکاتی کنسری و برای KCK بداخویانه که چالاکیا گرتین سیاسیین باکور کردستان و ترکیه سلاف گره گود هر وسا گرتین سیاسی و پیاما کو ددن جواکه گلکه گرینگه زندان او قادن کو روشا جواکه به شنبری رادخون پیش چاوان یین کو و راستیه هر زده دبینن او کلی به کلیتیت کوشن گرتین سیاسینه جبر و جگوتن هلوستو چالاکین گرتین سیاسی دویج راستیا جواکه جدا نه دیتن بر خودان اکو گرتین سیاسی دناوا مرجن زندانی ددن برسوا هر به واته یال دج ظلم فاشیزم و قرکرنه KCK دستنشان کرد که گرتین سیاسیین باکور کردستان و ترکیه 27 مجدار 2023 و لدیش زخت فاشیست تجید و کریار قرکرنه لبر خود دادن. لسری مالباتن گرتیان هز و در دورن خودی هستا برپرسیاری جبو بشکریا به گرتی سیاسی چالاکین جهرنگ دکن هل دادن دنگ گرتیان بدن بیستن و بخن روجاوا گشتی رژیم AKP MHP برنگ هری گران خل زر زندانان فرض دکه دستلاتاری AKP MHP کو مجیه رژیم 12 ایلون یا فاشیست تجید و پولیتیکای işkenceyle girtiyan dike lebele girtici bitavayı teslimiyete kabul nakin berxodana girtiyan ko zede 6 men devam dike jburakina tecida mutlak alser berapoye jbu misugerkirna mercen azadi evlekari u tendürüstari berapoye helvesta girtiyan siyasi u peyama ku berxodana xodedin de jaliye civake ve baş ve femkirin sistema imrali zindanan hemu jbu şkandına heviya azadi u tinekirna paşeruji civake hatiya vakirim لوما تجید مطلق یال سر براپو بوی بنگیا قرکرنا لدیجی جواکی تنه بهل وشاندن و سیستم قرکر آ سروران
Paşeroja civak dikare be afrandın ciber ve jinabe ku civak li peşberi rastya zindanan u berxwedana girtiyen siyasi peydenk bimine. Divê gel xwedî li daxwazên girtiyen siyasî derkeve û bikeve nava li vû tevgerê de. Hêzên demokratîk şoreşger pêwîst e têkoşîna demokrasiyê bi pêngava azadiya nav neteweyî re bikin yek. Divê her kesên ku alêgirên demokrasî û azadiyê ne li ber faşîzmê rabin xwedî li daxwazên girtiyen siyasî derbikevin. Lê dijî sîstema tecît îşkence helwesteke hevpar nîşan bidin û têkoşîna yekbûyî mezin bikin. Gerlayên azadiyê li dagirkeran xistin konteynerek û mevziyek hate imha kirin. Gerlayên Azadiya Kurdistanê li herêma Şehîdê li ya Rojavayê Zapê sê caran bi teknîkên taybet li leşkerên artêşa Tirka dagirker xistin. Di encama çalakiyan da konteynerek û çeperek hate imha kirin. Navên de ragihandine HPG bi daxuyanekê de şankir ku hêzên gerla di salvegera pêngava dîrokiya yekê Hezîranê de li herêma berxwedanê ya Girê Amediyê ya herêma Şehîdê li ya Rojavayê Zapê li dijî dagirkeran sê çalakî kirin. Gerîla her sê çalakî bi teknîka taybet pêkanîn û derbeyên giran li dijmin xistin. HPG diyarke ku di yekê Hezîranê de hêzên wan li girê Şehîd Pîrdoğan û Şehîd Gelhat yên herêma berxwedanê ya Girê Amediyê li artêşa Tirka dagirker xistine. HPG got divan çalakiyan de teknîkek taybet hate bikaranîn konteynerek û dagirkeran û mevziyek hatiye imha kirin. Li ber girtika Bakırköyê çalakiya deng bide azadiyê hat kirin. Çalakiya û aktivîteyên ku bi daxwaza rakirina tecîta mutaqiya li dijî Rêber Abdullah Öcalan pêkarina azadiya aviya fîzîkî û çareseriya pirsgirêk Kurd devam dike. Li İstanbulê malbatên girtiyan di çalakiya deng bide azadiyê li ber girtika jinan a Bakırköyê çalakî kirin. Endamên me Tuat Feder, TJA, Dem Partî ÖHD û gelek kes beşdarî çalakiyê bûn. Polîsan hemû riyên diçine girtigihê girtin û meşa malbat û gel asten kirin. Ji malbatên girtiyan Fînce Akman bertek nîşanî dorpeça polîsan da û got em pêncih rojin ji zarokên xwe agahî nagirin. Ne telefon heye ne name û ne hevdîtin hene. Em xwedî li zarokên xwe derdikevin ji ber wê yekemîn em her hefte li virin. Girse jî bi duruşmeyan helwesta polîsan şer mezargir û daxwaza azadiya fîzîkiya Rêber Abdullah Öcalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd kirin. Çalakiya li Maxmûrê jalê rojnavanan ve hate dewrgirtin ji bo şikandina pergala tecîtê û azadiya fîzîkiya Rêber Apo li gelek navên cuda çalakî têne darxistin. Yek ji van deveran jî wargeha penaberan a Şehîd Rustem Cudî Maxmûrê. Şenîn wargehê ji 20 Tirmiha 2023 û ji bo azadiya Rêberê xwe dest bi çalakiya nûvê tê kirin. Çalakiya li saziya malbatê şehîdan birê ve diçe jalê koma 63 ve hate dewrgirtin. Çalakî ve heftê jalê rojnavavanên Maxmûrê ve hate dewrgirtin. Li ser navê koma 62 a mamoste Hüseyin Kara Axivê got em tevayî çalakiyên heye û bi taybet jî çalakiyên girtiyan bidir û cansilav dikin. Divê de bi dest tecîta li ser Rêber Apo bê şikandin em wek çalêkvanên Maxmûrê bank li gelê Kurd û bi taybet jî gelên demokratîk dikin ji bo jiyanek azad û cîhaneke weker lê dijî tecîtê rabin. Li Limasolo tecîta İmralî hate şermezar kirin. Li Kıbrısê bajarê Limasolo tecîta li ser Rêber Abdullah Öcalan û êrişên dagirkeriyê dewleta tir bi meşru mîtingeke hate şermezar kirin. Kurdistanên li ber navên da çanda Kurd ya Tufosê kom bûn heta bi şaredariyê Limalosê meşiyan. Girse di meşê de belavok belav kirin. Di mîtinga li ber avaniya şaredariyê de jî axaftin hatin kirin daxuyaniya bi zimanê İngilîzî hat xwendin. Mîting bi duruşmeyan bi dawî bû. Keneke ji bo parêzer Serecanî sersaxî xwest yek jî yekem parêzerên Rêber Abdullah Öcalan yê İtalya Luke Serecanî jiyana xwe ji desta. Kongreya Netewîya Kurdistanê keneke bi daxuyaniyeke parêzer Serecanî bi bir anî sersaxî ji malbata û gelê İtalyayê re xwest û got ew hewaleke pêhempabû pîreke girîng a dostaniya gelê Kurd û gelên İtalyayê bû.
Birê Saracan yek ji parêzerên yekem yên Serok Abdullah Öcalan bû hevalekek ku ciyê wî nayê dagirtin bû. Wefata wê em û gelê me gerekî xemgîn kir. Keneke got parêzer Lung Saracanî ji sala 1998 vir ve parêzeriya rêber Abdullah Öcalan dikir. Hem pêvajoya da rizandinên li Awropa hem yên li İmraliyê dişopandin. Zafer Aydın li Berlînê hate bîranîn. Zafer Aydın bi nasnav di şêrê naz di heftê tabaxa 2023 li Rojava di çalakiya bersivdana li dijî dewleta Tirka faşîst şehîd bû. Merasima bîranê bi rêzgirtinê dest pê kir. Pişe qala wasiyet û jiyana têkoşînê ya Zafer Aydın hat kirin. Bi navê ciwanên komûnîst axaftina têkirin hat gotin ku Zafer Aydın 8 salan li dijî faşîzmê têkoşîn kiriye. Aydın bi birîndarî ji komkujiya pirs û sêrizgar bû, şahîdî ji komkujiya li garê Anqereyê kir. Van komkujiyan ew netirsan, wa jî wê ji bo hesabpirsînê biryar da ku tevlî nava têkoşîna çalekdarî bibe. Bîranîn bi Sûrî dan bi dawî bûn. Çalakiya Emine Şen Yaşar li pêşiya Wezareta Dadê di roja 120 de dewam dike. Doşê Hevserokê Giştiyê Komeleya Mafê Mirovan İHADê Hüseyin Küçük Balaban û rêveberên İHADê Ankara, Amed, Antalya, Edene, Mersin, İzmir, İstanbul, Van, Agirî, Şirnex û Sêrtê çûne serdana Emine Şen Yaşar. Hevserokê Giştiya İHADê Hüseyin Küçük Balaban di serdanê de axivê got ku jerdiyarîn û em dibêjin ku daxwaza adaletê ya dayika Emine daxwaza me ye. Bangama li desthilatdariyê ew e ku demin destdev ji polîtikên necezakirinê berde. Hevşaredarê Rêzanê Sirac Çelik ji bo serokatiya Gabê hate hilbijartin. Yekîtiya şaredariyan Anatolya Başûrê Rûşhilat Gab civîna meclisa xwe ya awarte ya sala 2024 li navê da çand û Kongreya Şaredariya Amedê pêkanî. Gelek hevşaredarên de em partiyê beşdarî civînê bûn. Ji bo diyarkirina serokatiya Gabê, alîkarên meclis encûmenên Gabê, endamên Komîsyona Plan û Bütçeyê û endamên Komîsyona Kontrolê hilbijartinan hate kirin. Di encama hilbijartinê de hevşaredarê navçeya Ahmet Rêzan Sirac Çelik weke serokê Gabê hat bijartin. Ji bo alîkariya serokê jî hevşaredarê Wanê Neslihan Şeddal û hevşaredara Sêrtê Safiye Alagaş hatin hilbijartin. Sirac Çelik piştî hilbijartinê axivî û balkişan ser girîngiya rêveberiyên xwe cî û spasiya endaman kir. Hevseruka Meclisa gel a Demokratik Bakuruşatê Sûriye Ferit Etî têkildarî hilbijartên şaredariyan û endamên Meclisa Şaredariya yên 11 Haziranê de ji alêfer axivî. Ferit Etî anî ziman ku hilbijartina herêmî ji bo herêmê gaveke girîng e û got gel wê îradeya xwe hevşaredarên xwe encamên Meclisa Şaredariyan hilbijêre. Ev jî wê bi destpêka serdemeken û hilbijartin tenê têwataya îradeya gel. Hilbijartinên şaredariyan li hemberî kesî xetere nîne. Divê Tirkiye dawî li van êrişên bikîndarî bîne. Sistema şaredariyan sistemeke civakî û li tevaya cîhanê ev sistem bi vî rengî tê meşandin. Mafê gelê me yê ku nûnerên xwe hilbijêre heye. Ev hilbijartin ji aliyê siyasî û civakî ve kesî alaqeder nake. Dengdana gel ve hürmeta li demokrasiyê nîşan bide. Divê Tirkiye jî tahnûlê demokrasiya li herêmê bike. Soza salên hunermendeke ji bajarê Silêmaniyê û 16 salin bi hunera seramîkan çê dike. Soza dibêje armanca min ew e ku hêza jinan nîşanê civakê bidim debara jiyanê ji bo xwe û ji bo jinên din davin bikim. Soza salî de şankir ku gelek cureyên seramîkê hene û got cudahiya di hunera seramîkê de ew e ku carna negên gazek û mirov pêşbînî bike. Ji ber ku reng û şekil têne guhertin. Sê kar divin û navê wan karan ji raso, smaka, fîr û sonevêra. Her yek ji wan xwedî cudahî û ciwaniyên teybetin. Di destpêkê de em tiştekê çê dikin û dixin nav agir de. Pişre em derdixin û dixin nav ava sar û paqij dikin. Di dawiyê de rengek gelekê xweşik derdikeve holê. Soza salî herî dawî bankrijinan kir ku karê xwe bi xwe bikin û got tişta herî baş ji bo jinan ew e ku li ser lingên xwe rawastin.